Danana peykeran nîşana bajêrvaniyê ye û bingehê mêjû dana nasîna serhatî û kesanên bilîmet û xudan berhem di biyavên cuda cuda da bo gel û miletan. Li bajarê Duhok gelek peyker hatîne danan. Da ji peykersaz û hunermenda bizanîn ta çi rade ew peyker biyavê hunerî da li çi ast û çawan li cem wan têne helsengandin. Dîtina min ev peykerê hatine çêkirin her peykerek bi şêwazekî hatiye çêkirin û ew şêwaz jî rastî ciwaniyeke daye bajarî. Bes ya min pê xweş û baştir ev peykerê tenê wextê têne dirustkirin dibiya muracaa hindek dayra bikin. Wek rewşenbîrî, wek sendîka hunermenda ya lijnek bihête danan. Çunku ev meselê peykera piçek meseleke hesas e. Meselê neseba ye, meselê ebadan e, ew ê tenê têne çêkirin. Nabîtin tu peykerekî çêkey meselen her kesekî bîtin an jî şiklê wî nedet, an jî ciwaniyê nedetin. Divêt ew peykerê bête çêkirin. Wextê xelkek bînîtin şiûr pê biketin ku ev e ew kes e. Bajêrvanî yek ji wan saziyan e yên beşdariyê diyarkirina cih û danana peykeran de dike. Ew çi binema ne li dev bajêrvaniyê razemendiyê li ser cihê danana peykera dikin. Sebaret danana peykera yan her tiştek bî ciwankariya bajêre ve bîtin bi rêka lijnekê tête danan ku ew lijne jî Lijna Ciwankariya Bajêr ye ku piştniyariya parêzgerê Duhokê ye û Serokatiya Bajêrvaniya Duhok û Rêveberiya Nexşedananê Avadanê û Nîneriya Rêveberiya Geşt û Guzarê û Rêveberiya Şînwar û Rêveberiya Rewşenbîrî û Sendîka Hunermendên Kurdistanê. Ew çend seredana wî cihî dikin ka ew cihê gunca ye an ne, ciwanekî dête sîmayê bajêrê yan ne. Piştî hingê dê biryarê ser din eke cihê gunca bî dê bi niya diriste û dê cêbecê bêt û ew peker bo hête danan. Welatî çi dibêjin bo danana peykeran li bajêrî? Li cem wan çi giringiya xwe heye? Çawan temaşayî peykersaziyê dikin di rojeva îro de? Hebûna peykere karekê gelek gelek baş e. Bo nimûne heke em bên û dîsa bere xwe bidin ev du baxçê diyê mezin li Dihokê yê hatine durist kirinê. Heker tu her du navê vê gavê nebêjî kes wan baxça nizanite nav baxçekî ne. Bo nimûne dibêjî Parka Dilşad Mihemed Seîdî. Mûsîkarekî cîhanî yê mezin e û xelkê bajarê Dihokê em şanaziyê pê dibin. Heman dem dîsa dibêjî parkeka diyê hatiye durist kirinê bi navê Hunermendê mezin Tehsîn Tahayî vê gaveke tu bêjî Parka Tehsîn Tahayî Dihok hemî zantin. Mebesta min li vêrê hebûna peykera tiştekê giring e û pêtivî ye û hêviya min ew e berdewam jî ku ev kare bêne kirinê. Belê wekî me gotî her demê heyk peykerek tê de çêkirinê bizanin ku remzek cihek tê de hebitin û navek ku ew navek kesekê berniyaz bitin yan yan devereka berniyaz bitin yan her tiştekê berniyaz bitin dîtina min dê tiştekê baş bitin. Peyker yan her sîmayek hunerî mêjûya miletan didet nasîn û dîsa navdarên gelê Kurd bi danana peykeran nahên ji bîr kirin û dibine nasname û edrês. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.